Ev dîmen gelekî ciwan e. Gelekî ciwan e. Binêrin. Tenê îro 26 me hene, min ji we re got. Tenê du roj mane ji bo dengdana FIFA. Du roj tenê mane. Kurd ji hunermendan bigirin heta bi serkirde û siyasetmedarên Kurd li hemû Kurdistanê û li derveyî Kurdistanê dengê xwe didin Kulûba Futbolê ya Zaxo. Hevseroka Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed dengê xwe da tîma futbolê ya Zaxo. Îlham Ehmed li ser platforma X bi Kurdî nivîsand û piştgiriya xwe ji bo Zaxo anî ziman. Dîplomata Kurd got, Gelek xweş e, ev gotina wê ye, gelek xweş e ku tîmeke sporê a Kurdan di pêşbirkê de bibe yekem, ez jî, Îlham Ehmed dibêje, dengê xwe didim grûpa Zaxo. Ew Îlham Ehmed bû. Siyasetmedarê Kurd, endamê Encûmena Hevseroketiya PYD'ê Salih Mislim jî dengê xwe da Zaxo û piştgiriya taximê Zaxo yê futbolê kir. Salih Mislim jî li ser platforma X nivîsand, bi kurdî nivîsand. Çi got? Serkeftina Zaxo Spor di pêşbirkê de hêviya me ye got û ji Kurdan re serbilindî ye. Ev jî gotina birêz Salih Mislim bû. Endamê Desteya Seroketiya Encûmena Kurdî ENKS'ê Silêman Oso jî dengê xwe da tîma futbolê ya Zaxo. Ji we jî dixwazim temaşevanên hêja kesên ku heta niha deng nedane, min ê ji vê ji we re bêjim. Ji bîr kirine. Dema wan tune bûye. Mecal tune bûye dengê xwe bidin Zaxo. Tenê du roj mane. Li pêşiya we du roj hene, dengê xwe bidin Zaxo ji bo ku em hemû bi hev re, Kurd hemû bi hev re taximê futbolê ya Zaxo li seranserê cîhanê bikin yekemîn û ji alî FIFA ve were xelatkirin. Îro me dengê xwe da tîma Zaxoya Rengîn ji bo ku Cemhûrê Zaxo biv baştirîn cemhûr di cîhanê de, Nadiya Zaxo. Em bangewaziyê ji miletê Kurd li cîhanê bi giştî dikin ku tev teswît bibin ji tîma Zaxo re û ala Kurdistanê her û her li her derê bilind bibe. Em serkeftinê ji tîma Zaxo re dixwazin.